Şer hatî ber deriyan ha ser sera û ser çavan. Kurê ku mikrofona xwe ji bîr dike. Kew lolo. Dengê min xweş tê. Merheba hevalno ez Zinar. Hûn min wekî Teknokur nas dikin. Ji ber ev vîdeoya min a YouTubeê ya yekem e ez dixwazim nikî xwe bi we bidim naskirin û qala planên xwe yê li ser YouTubeê bikim û piştê wî jî em ê dest bi Dersên nivîsbariyê bikin. Navê min Zinar, ez ji Amedê me. Niha jî li Amedê dijîm. Temenê min hema bêje bû wayê 30. Karekî min tune ye aniha. Di cihekî de naxebitim lê ji xwe re dibêjim nivîsbar, kod dinivîsim. Min zanîngehê li ser nivîsbariyê nexwendiye. Min zanîngehê xwend, beşekî beraday bû bi min. Lê li ser nivîsbariyê min xwe bi xwe bi pêş xist. Îro jî ez ê dest bi dersên YouTubeê bikim bi kurdî heta ku karibim kurdiya xwe ya hêja evî hêjayê di nava du neynoka de dibêjim. Ku we xeletiyek di kurdiya min de dît ji kerema xwe re di şîroveyan de ji min re bibêjin ku ez jî karibim ewî çewtiya xwe rast bikim. Wekî din ez ê di vîdeoya de we aciz nekim nebêjim vîdeoya biecibînin bibin biryarê qenala min. Bibin abone tişt miştê wisa nebêjim an jî nabêjim ji min re pere bişeynin. Tenê ez ê vî vîdeoyê de hinekî li ser bisekinim û piştê wî qet qal nekim û aciz nekim. Ez hêvîdar im min her vîdeoyê min biecibînin ku têkeve pêşiya gelek mirovan û ez hêvîdar im ê ku ji di nav we de qeweta wî heye ê ku dikare alîkariya aborî alîkarî ekonomî ji bo min bike. Ez bawer im hûn hemû adblock bikar tînin. Wexta hûn vîdeoyê min temaşe dikin Ji reklama xwe re blokên xwe bigirin wan reklama temaşe bikin piştê wî dîsa vekin wexta ku hûn ji vîdeoyê min derketin. Alîkariya aborî jî bi min ne li ser youtubê patronê wan a bikin ku hûn dikarin ji li ser krîptoyê ez ê qewlikê xwe yê krîptoyê jî parve bikim ên bîtcoînê ên ethereumê ji ber çi viya dibêjim ji ber ku em bêjin hûn 100 wereqe ji min re bişeynin youtube Davêjim youtube û patron wana dî 40 perê we dide ji bona xwe 60 wana dide min. Ji ber wî jî qet hewce ku em ev komîsyonê bidin van şîrketên mezin. Lê ku hûn dîsa jî dibêjin em nikarin bi bîtcoînê û tişt miştê wisa vir bibin. Hûn dizanin yanî çawa dilê we bixwaze. Ku me vî mijarê jî girt carek din ez ê nekevim vî mijarê ji ber ku wekî meriv xwe wisa hinekî parsek hîs dike di vê mijarê de mixabin. Îja ez werim planên vî qenalê. Di vî qenalê de ez ê çi qal bikim? Ez ê beş bi beş dersên nivîsbariyê bidim. Wisa qal bikim beşa yekem ê dersên herî hêsan be ê ku em bêjin hûn qet nizanin an jî hûn hûn ê dest pê bikin an jî çawa bêjim tenê hûn bizanibin ev kar çawa dimeşe di bingeha wî de çi ye. Pir bi hêsanî ez ê qal bikim. Çawa qal bikin? Re rengê wî kesk be dersê ewil yek. Dersê duyemîn ez dixwazim qala pergalan bikim. Em bêjin ev Linuxa ku ez ana tê de dixebitim ev çi ye, çawa dixebite? Em bêjin OBS çi ye? Em bêjin browser çi ne? Tiştê ku meriv tê de kod dinivîse çi ye? Van tişta dixwazim pergalan bidim nasîn. Tenê pergal na, program, amûrên li ser înternetê çi hebin. Tiştê ku bi min hewce bike hûn bizanibin ez ê yek bi yek wan bidim nasîn di beşa duyemîn de. Beşa duyemîn ji bona her kesê re ye, ji beşa yekemîn jî ji bona her kesê re ye. Ji beşa sêyemîn jî ez biguherînim re beşa duyemîn bira zer be. Beşa sêyemîn jî ez ê wekî ku hûn hemû bi nivîsbariyê dizanin an jî bingeha we ya nivîsbariyê heye ez ê qebûl bikim û ez ê wisa qala dersa bikim. Yanî ders na lê projeyan ez ê çêkim. Dîreke wekî Ku hûn asta min dane ez ê projeyan qal bikim ev tişt wisa dibe. Yanî di dersa sêyemîn de ji bo profesyonela ye ders bi ders projeyek biqedînim têke projeyek din projeya din biqede yeka din. Îja beşekî çaremîn jî di heşê min de heye lê zêde ez newêrim têkevim wî beşê. Yanî beşa çaremîn jî çawa be mesela ku bibe ew jî. Ew jî difikirim ku em bêjin ev bingeha vî teknolojî em bêjin vî Kombersê kompîterê çawa dixebite? Telefonên me çawa dixebite? Matematîka li pişta wî. Îja ji ber ku bingeha min a matematîkê pir xurt nine ez ji vê beşê ditirsim lê nizanim wekî dibe ku ez dînîtiyekî bikim û têkevim vê beşê û qal bikim ez ê qala krîptolojiyê bikim, algorîtmaya bikim, ez ê qala sifir û yekan bikim, qala bînariyê bikim. Di beşa çaremîn de ew jî ku bibe. Lê beşên yek. Sê ese ez ê bikim êdî ji heftê carek be heftê vîdeoyek be çawa be nizanim ez ê dest pê bikim planê qenala min ev in. Îja armanca min ez dixwazim ji zarokên me yê qumatekê heta kalên me yê pîrê ku di sekerat in heta viya jî bêjim ev miriyên me yên ku mirîn em ê wan ji gorê rakin em ê vî teknolojiyê ji wan re qal bikin hînê wan bikin û em ê wan dîsa têkin gorê. Yani ji her kesê re em ê vî teknolojiyê qal bikin ev jîriya çêkirî çi ye ev qot çawa dixebitin ev nolojî çi ye yanî divê em ji viya paş ve nemînin em wekî xwe kurd dibînin. Di vê qadê de em bêjin bi profesyonelî tiştekî nekin bîle hîn bibin bizanibin ev kar çawa dimeşe, bingeha wî çi ye, çi li paş diqewime, van tişta bi min divê hûn bizanibin. Bi min divê her kes bi teknolojiyê bizanibe êdî di vî sala 2025 an de ku cîriyên çêkirî ketine jiyana me êdî şerê dinyayê wisa şerê çekan e hûn jî dibînin şerê cîriyên çêkirî çêdibe. Armanca min qet nebe em karibin bi sedan belkî bi hezaran nivîsbar em derxin ji ber ku êdî karê we çi be jî ê karê we di vê kombersê de di nava van cîriyên çêkirî de ê derbas bibe. Ji ber wê jî tiştê ku ez bêjim anha ev in. Em ê dest bi vîdeoyan bikin bi xêr. Xeletiyek me çêbû ji anha de me efû bikin. Welhasilû kelam ez im Teknokurd bimînin bi xêr û xweşî.